ولاتپارێز کورد عەبدولخالق سلێ îro ji ber nexweşiyê di şêst û saliya xwe de koça dawî kir. Abdulxaliq di rêwîtiya jiyana xwe de gelek xebat ji bo kurdewarî û doza Kurdan kiriye. Ji ber vê çendê gelek caran ji hêla rejîma Beysê ve hatiye girtin û ketiye zindanê. Yek ji bûyerên kopêrê çêbûye di sala 1993 de di dema şewitandina zindana Hesekê ew jî têde bû. Lê ew şewitî ziyan dît lê wê demê tiştek jê nehat ango jiyana xwe ji dest neda. Îro di şêst û saliya xwe de ji ber nexweşiyê koça dawiyê kir. Abdulxaliq Silê sala 1962 li bajarê Dirbêsiyê yê kantona Cizîrê ji dayîk bûye, bavê sê keç û sê kuran e. Di sala 1984 de tevgera azadiyê nas kiriye û tev li nava xebatên rêxistinî bûye. Ji wê demê de têkoşîna xwe ya welatparêziyê domandiye. Silê di salên 1990 û 1991 de li Libnanê bi rêber Abdullah Öcalan re hevdîtin kirine. Di pêvajoya têkoşîna xwe ya welatparêziyê de gelek caran ji hêla rejîma Beysê ve hatiye girtin. Di 24 adara 1993 de dema ku agir bi zindana Hesekê ket ew jî li wir girtî bû laşî wî şewitî. Silê ji dema ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD hatiye damezrandin tev li nava partiyê bûye û li bajarê Dirbêsiyê xebatên rêxistinî bi rêve dibirin. Cenazeyê Abdulxaliq Silê li goristana bajarê Dirbêsiyê ji bo axê hat spartin.